Belê beriya ku em bi nûça xwe dirêzê de dewam bikin her li ser Ukraynayê agahekê bi vê awayê jî em parve bikin. Ukrayna yek ji welatên ku di hilberîna genim de di rêza rêzên destpêkê de cihê xwe digire û em bi genimê li herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê dewam bikin. Salek demsalek baş ji bo çinînê pêk tê, ji bo çandiniyê jî baraneke baş hat û hêviyê ew e ku di vê salê de berhemeke zêde ji genim, ce, kemûn û şînkahiyê were wergirtin. Di vê çarçoveyê de li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê êdî xebatên amadekariya çinîna genim û ceh tê kirin. Li Reqqayê ji bo wergirtina genim şeş depoyên sereke hene ku her yek ji van depoyan bi qasî 100,000 tonê radike. Armanca sereke ya li vir ku xebatên têne meşandin jî bi çi awayî ye? Ji bo ku di dema genim de pirsgirêk zêde nebin û gengeşe pêk neyê ev xebat têne kirin û li Reqqayê jî depoyên genim yên li Reqqayê niha ji bo wergirtinê hêdî hêdî xwe amade dikin. Li gundewarên kantona Reqayê rûbera genim û cehê avî ku hatiye çandin zêdetirî 600,000 donim e. Desteya Çandinî û Avdanê jî rêjeya çandiniya mûsimê zivistanî 82% diyar kir. Ji wan 60% genim, 5% ceh, 2% sebzeyên zivistanî û 15% beqle. Îsal li herêma Bakurrojhilatê Sûriyê baran baş barî û hişt çandinî jî geş bibe. Tê pêşbînîkirin ku berhema mûsimê îsal baş be. Nivîsgeha Çandiniyê ya Gerînendetiya Sotemeniyê ya Kantona Reqayê beşa yekemîn ji mazotê ku 6,000,485 lître bû belav kir. Ji wan 2,000,835 lître ji bo bîran û 3,650,000 ji bo komeleyên çandiniyê bûn. Dê beşa duyemîn ji bo komeleyên çandiniyê bêne belavkirin. 151 komeleyên çandiniyê yên cotkaran ên ruxsetkirî û 1031 bîrên ruxsetkirî yên gerînendetiya çandiniyê hene. Nivîsgeha çandiniyê 20 lître mazot ji bo her donimekî ku bi bîrên avê têne avdan veqetand. Her wekî 12 lître ji bo her donimeke girêdayî komeleyên çandiniyê veqetand. Çavrêya mazot bi pênc beşan li gorî plansaziya çandiniyê ya zivistanî bê belavkirin. Bi nêzîkbûna mûsima çinînê re cotkarên Kantona Reqayê dest bi amadekirin, temînkirina patoz û amûrên xwe kir. Cotkar patoz û amûrên xwe bi baldarî taqîb dikin û tamîr dikin. Şeş navendên wergirtina tovan li Reqayê hene, Navenda Selhebiyê ya Rojava, Bedir, Galta, Şinîne, Gebiş û Xes Halic. Rêveberiya Xweser ya Demokratîk a Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê embargehên tovan li herêma Kîsrata Kantona Dêra Zorê yên bajarokê Boasî Rojavayî Tebqayê amade kirin da ku tovan wergire. Her yek ji wan têra heta 100,000 ton tov dike. Armanc jî sivikkirina zextê li ser embargehên Reqayê ye. Hêjayê bibîrxistinê ye ku Rêveberiya Xweser sala borî nêzî 1,300,000 ton genim bi nirxê 43 sintan ji bo her kîloyekî wergirt.